Êvar baş temaşevan hêja hûn bi xêr hatin bernameya me ya Panorama Çarpelê. Ev bername ne bernamekî nû ye lê format guheriye. Panorama heftê êdî wek me got em ê bikin heftê sê roja dest pêkê û bi navê Panorama Çarpelê bweşînin. Her wiha hûn dibînin bi rêz Yaşar Abdulselam Oğlu bi me re ye wê pir rêcara bi me re be. Bûyerên û rojevê ji me re binirxîne. Kek Yaşar tu bi xêr hatî? Navxêrê davî gelek spas dikim. Temaşevanên hêja ev bername wê heftê sê roja were weşandin. Anha me biryar daye ku duşema, pênşema û şemiya berî nîvro orta heftê jî saet heftê Ewropa nehê welat wê were weşandin. Îro bernama me ji du beşan pêk tê. Yek ji saeta ewil em ê bûyerên û sernivîsên giringên rojevê bi kek Yaşar Abdulselam Oğlê re binirxînin. Her wiha demeke pir dirêj e me navbir dabû bernama Futbol Şîrove. Wê gavek din Elî Fikrî Işık jî were bi me re bibe wê spora Kurdan ji bo me şîrove bike û analîz bike. Kek Yaşar bername minê ewil ya Panorama heftê min bi te re çêkiribû. Çi tesadüf e vê bername jî dîsa bi te re çêkir. Wê çaxê me em peyivî bûn me gotibû ku bi rastî di dunyayê de milletek ji jê Kurdin ku hertim di rojevê de ne li cîhanê. Krîzekî navnetewî dibe Kurtê de ne. Li Sûriyê bûyer dibe Kurtê de ne. Li Iraqê, Îranê wan dibînin. Li Tirkiyê li ku derê be Kurt hergem di mijara de ne. Îja vê bernamê jî dîsa wek min got em ê bi te re çêkin. Tu çi difikirî pêşî ez fikrê te bigirim ji bo wî. Ez gelek kêfxweşim û tu zanî ku min pir cara dubare kiriye medya sosyal ji bo Kurdan yanî tiştekî sermayeyeke nû ye, sermayeke pir giring e ku dikare ew cîvatên ku xwedî dewletin, xwedî medya merkezî ne û ku bi bütçeyên milyardan ew dikin birêve dibin û raya giştiya cîvata milleta diafirînin, însana manipüle dikin, milletê me kole dikin bi hişmendî, bi agahdariye, bi înformasyonê. Yekane alavê me ye destê me de medya sosyal ya ku em dikarîbin di sayavî de hinekê vê tesellûtê vê hegemonyayê em biçirînin û raya giştî ya Kurdî em bêjin wargeha cemawerî ya Kurdî biafirînin. Kurd dikarîbin bi hevdûra bipeyivin, agahdariye bidin hev û em bêjin derheqa berjevendiyê xwe de derheqa problem û pirsgirêkên xwe de dikarîbin hişmendiyekî cîwakî ya hewbeş biafirînin. Ew yekane ala ve destê me de yanî. Lewra divê pir bi rasyonalî, pir bi baş, bi qencî divê bê bikaranîn. Rast. Îro mijarê me gelekin em ê ji NATOyê dest pê bikin nêzîkbûna AKP û HDP her çi xwastine nêzîkbûne jî şîrove têkirin ku dikarin nêzik bibin. Em ê hinek behsa wî bikin. Helbet em ê behsa rojhilat bikin, bûyerên dawiyên rojhilatê bikin. Nav orta heftê de Kongra PDK çêbû em ê hinek behsa wî jî bikin. Dixwazî kek Yaşar em bi mijarê me din jî hene bira ew jî bi wek ev bibînin. Kek Yaşar dixwazî em ji mijara xwe ewil dest pê bikin ku krîzekî navnetewî ya NATOyê ye. Serokwezîrê Swêd bawerim niha li Tirkiyeyê Ulf Kristersson dixwaze wê sibê bi Erdogan re hevdîtin pêk bîne û
endametiya Swêdya ji bo NATOyê bir krîza û di navîna vê krîzê de jî Kurd hene. Erdogan wek tu dizanî dixwaze Swêd hinek kesên ku li Swêd dijîn wan dersînor bike, teslîmî Tirkiye bike û alîkariya YPG nekin. Lê tiştê balkêş Serkreterê NATOyê Stoltenberg orta heftê li Tirkiye ve wî jî hevdîtina pêkanî heya niha bi rastî min tuşkî nebîst ji nişka de got Swêd û Fînland sozên xwe yên ji bo endametiya NATOyê pêkanîne. Xelas biye êdî divê Tirkiye di parlamentoya de erê bike. Yani tiştê ez dizanim ez Swêd dijîm ji bilî yekî ku delavêra kiriye bi Interpolê dihat digerîn wî teslîmî Tirkiye kirine. Wekî din tişkî tune yani çawa li hev kirine ez nizanim. Lê do wezîrê derve yê Swêdê got em ê ew bikin, got em ê navbir têxin navbera xwe, mesafe têxin navbera xwe û YPG em ê têkiliyê me bi wan re tinebe. Lê îro jî got helbet ku em wexta wisa bikin jû em tu carî nasekinin em ê ji Tirkiye re bêjin ku li welatê we mafê mirovan tên bin pêkirêrin. Tabii ev siyaset e. Tu çi difikrî ji bo vana yani fikrê te çi ne yani çi bazarî tê kirin? Pazariya ku tê kirin ê ku hatîbû kirin yani wek li hev kirinek di hezîrana par di evkê de yani hezîrana îsal ya li İspanya ya ku li hev kirina navbera Tirkiye, Fînlanda û Swêd de çêbûn ew ser çend tişta bû, çend parametreyan bû. Yek eva bû ku em bêjin ew kesên ku lîsteya terorê Tirkiye nîşan dabû wana bên teslîm kirin. Bo Tirkiyeyê êdin YPG alîkariya li ser YPG û PYD'yê ya ku Swêd ew dike xwe ji dûr bixe di jî YPG tewrekê helbestekê bigire û hin tiştên din jî hebûn yani mesela firotina sîlah û ewka ku em bêjin 2019 de Swêd ji ber ku Tirkiye êrişê dibe ser Rojava firotina sîlah û ev tiştana ambargo dabû nedifirot û xalekê din jî ku zêde ya rastî eleqeyê Swêd û Fînlandya pêtin nebû lê ya bêtir ya Amerîka bû firotina F-16 yani ewka bû. Em bêjin di derbarê wan her 4-5 xalan de noxteyan de çend pêşketin heye bi rastî yani ew pêşketin bi taybetî weka nêrîn weka mail ya ku hatiye guhartin bi taybetî piştê guhartina desthilata Swêdê hikûmeta nû em bêjin peyamên ew da ku ew ne ew kesên ku piştgiriya YPG'yê dikirin û ew kirin ewana eleqeyê wan pêtune ye kesên ku nêzîkê PKK'yê ne eleqetê wan bi PKK heye ji ber ku Swêd PKK'yê weka terorîst dibîne ew kesên ku eleqeyê wan bi wan re heye girêdayî bi wan re nin ew ê Swêd xwe wê ji wan xwe dûr bixe. Taybetî ew peyamên wisa hatin danîn li vir tabii problemekê din heye ku mesela Fînlandya tê daxilê vê meseleyê dibe ya rastî piçek bêtir mesela girêdayî bi Swêdê ne bi Fînlandya. Fînlandya bi qasê Swêd ew qas daxwazên Tirkiye ji Fînlandya nîne. Me berdûra serî lê de em ê berdûr têkevne. Erê belê heta bawerim nîqaş hatiye kirin gelo dikarin hewdû ew bikin lê NATO bi giştî ew 28 welatên ku îro êdî parlamentoya xwe de endamtiya Swêd û Fînlandya erê kirine ewan li ser helbestekinin ku divê ji hew neyê veqetandin. Li vir kek mehdî girîngtirîn tiş ew e
کو زوترین وقت به تایبەتی جێ بەرێ سباتێ یعنی دەما کو ساڵبەگەرە ئەریشا رووسیا لە ئوکراینایە ji رووسیایە رە پەیامێک بێداین ku وایە تەک ji bo ku Ukrayna nebe endamê NATOyê tiketê ewkê tiketê Ukraynayê lê te xirabtir kir waya Swêd û Finlandiyayên ku bi salan bêterefin polîtikayê wan aştîxas hebû ew hebû te wisa kir ku ew jî bûn endamê NATOyê waya NATO yani NATO dixwaze bi endambûna her du dewletan em bêjin serkeftina veke tekoşîneke ku li hember Rûsyayê tê dayîn weke wî serkeftinekê ew bike û bandoreki psikolojik ya herbî li ser Rûsyayê bêdayîn bêgumane ku di raya giştiya Rûsyada ev ya bandora wî hebe yani bandora wî hebe ku Putin bi polîtikaya êrişkarî dagirkirinê ya Ukraynayê ji başî zêdetir xirabî pêkanî ji bo Rûsyayê ji bo menfaetên jeopolîtîk ya Rûsyayê dixwazin biya ev bikin ew lez û bezî jî anaha ew e anaha girêdayî bi vê ye ku bi rastî berê ku Tirkiye bikeve arîfeya kampanyaya hilbijartinê ve meseleyi çareser bikin. Çuxatenê Türkiye kek yaşar rexnekî wisa jiyan jî şîrovekî wisa jî heye ku yani her çiqas Stonbank û Swêd û Finland hemû daxwazên Tirkiye bicîhanîne dibe Tirkiye endametiya wan bipejirîne hinek kes dibêjin ku Erdogan wê nepejirîne wê bihêle serê salê piştî serê salê vê mijarê ji bo hilbijartina bikar bîne di raya xwe ya giştî ya hundirê Tirkiyeyê ji bo vî çi dibêjî yani kare bêguman rîskekî wisa heye xeteriyekî wisa heye lê ez bi qasê ku em Erdogan nas dikin ew erê ewtiye heye lê pragmatîzm jî heye yani eger hat ku Finlandiya û Swêd heya sibatê em bêjin nebûn ji ber astengiya aloziya Tirkiye nebûn endamên NATOyê bêguman ku polîtika li hember Tirkiyeyê ya NATO ya Amerîka ya welatên ku viya qabûl kirine vê li hember Tirkiyeyê vê tund be ewa viya veka tawanbar bikin û tohmet bikin ku ev ya bi Rûsyayê dileyîze îşê Rûsyayê ewtir diye hêsantir dike û alîkariyê bi vî alîkariyê evkê dike bi vê alîkariyê Rûsyayê dike û biya min ew tiştên ku Tirkiye Erdogan anaha bi qabûlkirina erêkirina endamtiya NATO û Swêdê ji wan hêvî dike ne tenê ji wan ji NATOyê û ji Amerîkayê hêvî dike girêdayî bi Rojava û girêdayî bo ewka vê çaxê ew hêvî jî ew hedef jî vê berovajî vekere yani wisa bibe ku Ewropa Rojava û NATO belkî zêdetir ba alîkarî û piştgiriya YPG û Rojavayê bikin lewra ez wisa difikirim ku dewleta Tirkiye û Erdogan nikare vê rîskê bigire ku bibe asteng pêşiya endambûna Swêd û evkê de lê bêguman e heya daviyê çi dikarîbe polîtikaya dîplomasî wisa ye yani çi dikarîbe ji destê xwe dikarîbe jê bistîne feyde bigire ji vê kar bistîne ew ê bike heya daviyê heya ku ew kavî heye vê bike çi ye ev 16 ye ku dixwaze ji Amerîka bigire û ew mesele teslîmkirina lîsteyan de bêguman ku gava ku Stoltenberg ya sekreterî NATOyê got ku yani mesele çareser bûye yani rastî ew kavî ev e biya min argümena wî ev e ku mesele teslîmkirina hinekan ve hemvelatiyan ji bo Tirkiyeyê eger hemvelatiyê Tirkiye bin ew mesele dadgeha ye yani dadgehên mahkemeye eger ev ya alaqayê bi hikûmetê bi polîtika bi hikûmetê nîne hikûmet nikare yekêra bêje wala ka ez bixwe li Swêd dijîm
yani kesin ku hem velatiyên Swêd bin û van sûcên ku Türkiye dibêje vana sûc kirine û li Swêd ne sûc bin, tu carî Swêd wan nikare teslîm bike ji ber ku li vir biryarê mehkeme didin sibê wê Serokwezîrê Swêd û ê Serok Komarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan hevdîdin pêk bînin. Carna kare sürpriz jî be wek Madrîdê deqa dawî Erdogan bêje temam hadi me em wekî jî bikin lê ez nelbendê me ku vê carê tişkî wer bike. Ez bawerim heta serî salê heta meha yekê ev ê hinekê jî ew bikin li ber ku ez qasê ku ez texmîn dikim pêşbînî dikim yani NATO dixwaze berê sibatê ew bibin endam ji bo ku di salvegera ev kêde mesajek bidin lê li vir metê ez bi vê xilas bikim vê meseleyê yani li vir ji aliyê me girîngtirîn tişt çi ye yani divê mirov viya destnîşan bike viya behsa viya bike yani em çima destê Swêd û Finlandiya ew qas me ew kê kir ku destê wan lingê wan hate girîdan ji ber dexwazên wan ku em bêjin ku YPG PYD yani piçekê qenebe di dema endamtiyê de dema vê prosesê de xwe ew qas nîşan nedin ku em bêjin bi rastî girêdayî bi PKK'yê ne problema yertim heye mezintirîn problem ev e ku di vê meseleyê de ji aliyê me PKK dixwaze birêya Rojava û ew tekoşîna ku li hember Daişê hebû aliyê PYD û ev kê xwe legalize bike xwe ji lîsteya terorê derxîne eviya misyoneke negengaz e nepêkan e yani çi dikare bibe berewajî bibe dikare berewajiya wî bibe aniha çawa ku dibe yani ne PYD PKK'yê paqij bike safî bike zelal bike paqij bike û ji lîsteya terorê derxîne berewajiya wî PKK dikare bixwara PYD jî bibe vê bixe nava vê lîsteya terorî ev ya xirabtirîn tişt e Serbiya Pekeyro Wezîrê Derveyê Swêdê rexne kiribû ku çima war gotiye kek yaşar em hema seranser derbasî mijara xwe duyem bibin orta heftê şandeyeke AKP serdana HDP kir serdan ji bo ev kî bû ji bo guherîna destûra Tirkiye ya ji bo şarpê buha porgirtinê bû lê bi wî nîqaş dest pêkirin ku nêzîkbûnekî navbera HDP û AKP de wê çêbe û heman demê ew dest pêkirin yani parlamenterên AKP yên bi eslê xwe Kurd dest pêkirin daxuyaniya dan Orhan Mîroğlu û her wiha çi bû navê wî Alî Cewherî wî jî ê Rihayê got pêwîstiya me bi piştgiriya HDP heye bi vê awî dest pêkirin gotin proseseke çareseriyê dest pêkiriye me balek kişand ku Perinçekê nasyonalîst ew jî serdana çend bajarên Kurdistanê kir li Wanê bû Mêrdîn bû û her dawî li Diyarbekir bû bang li PKK kir got te werin cem dewletê em ê xwedî li we derkevin em ê li hev bikin tiştê wisa got bi vê serdana Perinçek û ew daxuyaniyên ku ji bo çareseriya pirsa Kurd pêvajoyek nû yan jî çareseriyek nû wê dest pê bike ji bo van şîrova çi dibêjî kek Yaşar tu çi difikirî yani bêguman her du bûyer her du çalakî girêdayî hevin lê du tiştên cuda ne dîsa jî yani mesele ew kê de gelo peyamek heye yani peyamekî nû ji aliyê AKP'yê ber bi HDP heye yan na yani bêguman AKP'yê dibêjin AKP'yên ya o resmî ê ku berpirsyarên navendê ne
دبیجن کلنا یا کارکی روتینه جبو دستوریه و بر HDP partiye ki parlamentoye و normal ve her parti ra ama bikin مرفت kara yani vak rutin usa ev bike yani le biyamen yani paş ve ev keda yani embejin satır arası yani de bin ve tekste da metni da ev kekeye mesela peyam keye bu HDP'yi ev peyam çiye pırsake çareseriye na beguman burada ev AKP'yin Kürt eko بچه یاد دلی خود بیشن یعنی نه کراستیه که دت اشتکی وسایه او ام زانن کو دبن فشارک مزن داد ناف جواتا کردانه اورهان میرولوژی محمد متینرجی او جوهریجی کسین وسا براسی هن جوان نکارن بلکی در کون ناو خلقی یعنی بوان را روبرو ناو فشارک مزن دانه یعنی او کدا کو ام بیشن چه هیوی دیکرن چه بو yani jaliwan ew hêvî dikin ku çibrasî dîsa ew proseseke weka çareserî dest pê bike bêguman hin kesên wisa dilsaf ji nav wan êku bi dilxwazî ya dixwazin bêguman hene lê ew mesajê wan de ya bi taybetî ya Orhan Miroğlu zanin Orhan Miroğlu siyasetmedareke yani taktik û stratejî layî baş hene bêguman ew nîqaşa kî çareseriyê xira kir berpirsiyariyê kê daye dîsa ew mesele li vir de heye ez viya dibînim yani tu zanî ku AKP û Miroğlu jî ewan kesên din jî HDP PKK berpirsiyariya ku çareseriye hate ew kirin prosesa çareseriye hate kod kirin ya wan tohmet dikin wan suçlar dikin lewra anaha dibêjin waya fırsatek dîsa derket ji were ka hûn rola xwe bidin destê xwe bidin AKP'yê ku ji bo ku em dikarîbin em jî alîkarî bikin em jî handanê bidin em jî servan ew bikin ku ya rastî ew piçekê dibir da ew çi heye yani stratejiyek çi ne tenê dilsaf herkes bende bu ve MHP çi bêje îro daxuyanekî dan gotin eger tenê wek prosedür e lê dikare em bêjin mesela alîgirin HDP ji ew ittifaka millet dibêjin ku yani dedî Ahmet Türk gotin em ê Kılıçdaroğlu piştgirî bidin Kılıçdaroğlu an İmamoğlu bibe wê HDP destek bide wan yani ji wir de dûr bixin yani ji bo wî serê wan tevlî hev bikin yani ji bo ku dikarîbin dûr bixin eger HDP jî yani rasyonal tev bigere divê em hesabê viya bikin HDP anha ji ittifaka millet çi hêvî dike HDP ji axaftinên Demirtaş em fam dikin ku û ji belgeya siyasî ku biryar dan derxistin em fam dikin ku yani hêviyekê wan pir mezin ji bo çareserkirina pirsa Kurdî tişekî wisa tune lê çi heye derketina Demirtaş heye û derketina milletvekilî û reîsê belediyeyan êku di hepsê danin zulm û zordariyek mezin heye li ser wan hatine girtin partiya wan dibin tohmeta girtinê de ye ew kê de ye yani şifa Kılıçdaroğlu jî ittifaka millet jî dibe ne hevdeye hûn werin masaya me de rûnin nizamçı ew tiştana şifa hûn piştgiriya bidin me ew tiştana dema ku em tên em ê wa tişta çareser bikin yani ew problemên ku ji aliyê AKP ve îktidara Erdogan ve li ser ve hatiye kirin em ê wana serrast bikin îcar eger problem ew be viya em qasê ku Erdogan nas dikin viya Erdogan bixwe jî dikare bike Erdogan bixwe dikare bêje waya şaşiyek mezin kir berê 5 sala 6 sala min cezayek da devletê xas ku cezayekê bide we me cezayê we da êdî hûn dikarin üslûbin yani îtihatê bikin êdî xwe serrast bikin hani dibên ya yekê davêjin hepsê cezayî didin hepsê da piştî salan piştî çend sala dibên iyi hal gidişatî heye nizamçî heye ew tiştana heye û ya ji wextê xwe pêşwext serbestî dikin cezayê wî radikin yani AKP jî ne evke ku tişekî wisa bêje tamam deme cezaya wan ew kir cezaya wan xilas ku dil dibir da tişekî dixwazin bêjin bibê xilas bikin
Dibir de problema wî dîsa Demirtaş e. Yani diyare Demirtaş bi hişkî bi prensîpê digel CHP'ye. Dilê wî digel Ewka CHP'ye. Dilê wî digel İttifaka Milletiye. Ew hêvî dike ku peyderpey dikarin bi wan re hê zêdetir bi hewra imkanên îttifaqê imkanên evkê bikin. Lewra garantiya wan tune ku eger siba AK Parti bêje hayde bana em afû bikin serbest bêlin qeyûma rakin ew bikin bira piçek dîsa em bêjin piçek dîsa normal bûn çêbibe garantiya wan tune ku gelo ew kesên weka Sirri Süreyya yan wekê Demirtaş ew ê dîsa bi CHP re berdewam bikin yan ne? Baş e, kek yaşar hey te got Demirtaş du nûçeyên Kurd li ser Demirtaşê ne yek jî doza Kobanê de Erdoğan gotibû Demirtaş ne Kurd e wî jî rabû divê dozê de bi Kurdî xwe parast gelo mesajek da Erdoğan çi dibêjî ji bo çi werkir heya niha ewqa HDP'yê hatine girtin kes ji wan bi Kurdî xwe neparast diviya ji xwe giş war bikirana. Yani mixabin dibir de ez dixwazim ve refleksek heman yekcar ez şerbêjim weka yani mixabin axaftina Kurdî ya neaxaftina Kurdî waya tiştekî wisa reaksiyon dibin aletê wa reaksiyona. Divê ew bibe prensîp yani roja ku Demirtaş kete hepsê min biya çend cara gotiye kitabê xwe divê bi Tirkî nenivîsandaya hevil bidaya bi Kurdî binivîsandaya te ji ber Kurdîtî ji ber zimanê Kurdî ji ber ew kirî Kurmancî nizanî zazakî binivîsine ev zimanê me ye yani Kurdkî binivîsine zimanê me ye ya din di mesele ew kê da divir de xalekê din heye ku me gelek min programekê din de jî ser vê meseleyê evkê kir gava ku em bêjin Recep Tayyip Erdoğan Diyarbekirê got ku Demirtaş ne Kurd e yani qesta wî çi bû? Qesta wê ew bû ku gelo ew zazaya ne Kurd e yani dixas perçebûnekê çêke eger ew be ez bama min bi Kurdkî binivîsanda wê axaftina xwe bi Kurdkî bikira yani ez dizanim bi rastî axaftina Demirtaş çıkar Kurdkî dimilkî Ez min Erdoğan nizane zazakî ne kurmançkî ne na ne wisa hiç ne wisa carna hiç ne wisa hatta ew pir baş dizanin devletê jî dizane û devletê li ser viya mühendisiya wî heye ku em bêjin zazayan ji Kurmancan cuda bikin û Erdoğan jî di nav vê lîstikê de ye yani ne ev nekin kek yaşar te behsekî te ba Demirtaş kir kitêba Demirtaş di rêzefîlmeke Taywanî de hat nîşandan ji bela ku kitêb bi Çînî jî wergerandina wî hebû û li Taywanê tizanî Çînî dipeyvin Çîn ji we li rejîma wan cuda ye di Netflixê de di platforma fîlma ya Netflixê de derket û ew bû Türk gelek aciz bûn ji bo wî yanî gotin çawa kare kitêba Selahattin Demirtaş di Netflixê de were nîşandin. Îja mijar çi ye di kitêba Selahattin Demirtaş min xwendibû li wir di fabrîkayek tekstîlê de karker hene bila xwe di keçikekê didin destdirêjiyê dikin îja di vî fîlmê de jî dîsa aynî tişte mamosteyeke fîzîkê destdirêjiya keçikekî dike polîsek dixwaze alîkariya wî bike ez bixwe jî çûm li fîlm temaşe kir di wir de kitêba wî işte dibê navê te seher e wa kitêbekî wa heye navê kitêbê jî seher e yani qesta min li vir tenê ez dixwazim ya bêjim berê tu zanî sala heştê wan jî her tim behs dibû digotin dema li ku welatekî behsa Kurda bike Türk xwe dixin naberê dibêjin çima paqişta dikir ev sankî hîn dewam dike yani van tişta li Tirkiyê neqedexene çima ku rêzefîlmek Taywanî de vî tişta tê nîşandan reaksiyonek mezin nîşandane û
و در حق نتفلیکس ده محکمه دوز بکنه چند گوتنا دخوازیش بوی yani ya rastî min film temaşa nekirî Netflix ez vikim yani min kitaba Demirtaşî nexandiye rastî bêjim yani lê bo min balkêş hat ew mesele yekem qasê ku min xwend ew mirovê ku hişê xwe winda dike û carekê din yani xwe çawa bîbîr tîne çawa dike ew ya weka metafor ji bo neteweyên ku xwe ji nû ew dikin hişyar dibin ew dibin hem ji bo Taywaniyan hem ji bo Kurdistan yani metaforekî balkêş e lê li vir stratejîk tiştekî hedefekî Tirka heye dema ku ev ya dijî viya ev dikin yani problem belki li deverekî din de baya belki ew reaksiyon nîşan nedidan buya min ew reaksiyon polîtîk e stratejîk e û mesajê peyam ji Çînê re ye yani Tayvan Kurdistana Çînê ye yani ya ev bikin yani jî Tayvan Kurdistana Türkiye'ye yani usa em bikin problem aynı probleme çıkas problema Çin'e bi Tayvan'e heye emin problem ya Türkiye'ye bi Kurdistan'e heye levra dibir da ez karim bejim hevalbendiya kolonizatoran hevalbendiya ve devletin ku dagirkerin û nahêlin ku milletin ku dixwazin azad bin servan ittifaqa aynı cepheyle bikin yani peyam ne tenê ji Taywaniyan peyam ji Çînê re baş gelek spas kek yaşar hema jûren derbasî rojhilat bibin wextê me jî derbas dibe ev 5-4 roje bi rastî serî hildan em bêjin berxwedan em bêjin têkoşîna gelê Kurd û Îraniya ji bo demokrasî û dijî rejîma İslamî derketine dewam dike û qet nasekne li gor hin rêxistinên mafê mirovan heta niha 305 kes jiyana xwe ji dest dane bawerim nêzî 62 kesin an ji wan jî Kurdin êkî jiyana xwe ji dest dane yani herî dawî bi rastî ez carna war difikirim Biden û Amerîka daxuyanî din dibe em ê alîkarî bikin em ê Îranê azad bikin bikin nizam meriv çi xwast bawer bike yani wexta vana tiştî wisa dibêjin yani em zanin li dijî wê rejîmê ne mesela Zelenskî de ortê de ana gotin dertên ku em bêjin êdî nikarbûn bi Putin yan jî nizanim çi dibêjin gotin war şîrovetên ku dibêjin biraz Zelenskî li hev bike bi Rusyayê re bi giştî ev bûyerên li rojhilat tu çi difikirî û kare bi çawî dewam bike ji bela ku êdî ev ya vê tevgerê nebiye ji ewkê derketiye ji bo azadiya jinê li Îranê ji wê halê derketiye êdî biye guhertina rejîma İslamî yani êdî millet wî dixwaze rejîmê bibere tu çi difikirî çi dibêjî kek Yaşar yani ew raperîn ya ku bi kuştina jîna dest pê kir û jîna bû sembola vê raperînê heta me ana konferansek amade dikin navê wî şoreşa jîna ye 43 sale yani em dikarin bêjin lêvegerandina reaksiyona herî mezin ya dijî rejîma İslamî ye belê 2009 de tevgerekî reformîstan ya mezin hebû 2019 da dîsa em bêjin protestên xwendewanan hebû piştre ya dijî sotemeniyê dijî bêkariyê dijî problema ekonomîk hin protest hebûn lê ev ya rastî destpêka şoreşê ye yani em dikarin bi vî awayî binav bikin cuda ye radîkal e ne reform xwaze guhertina sîstemê ye
و نبتني دنا كردان ده يعني تحراني لان جيكي دهمان بيجي التمامية إيران ده بلي دسبكتا جنش وجن و انكو بيتر بالدنيا جلوبال مديا سوسيال را بيبنديدارن جوان دست بدكه ل پشکریه که گرینگ مزنجی جالی جواکی و دگره لی بربکودا بچه که اوکاوی هدفین بی سیاسی زیده نت و زلال نینه یعنی نورماله جی ریاکسیونه که سیویل یا کملگه یا خلق بخایه بنیته نورماله کو بر بی آوایی بردوام بکه حتی کو امبجن او که هدف قای برنامه قای سیاسی دیکاری به آوا بکه لی او پروسس پر دینامیکه یعنی دسپیکتا خواندوان دیکارنه بکن جنه بکن پاشه امبجن دستیوردانی ریخستنین سیاسی ایکو هری زیده ناو خلقی دا بهزن او بکه اون تبیراوه یعنی بهار عربان دا چوا چه بو بهشی گنج بون بهشی او بون پروتستوی نورمال میدان اوکادا بون لپاشه او ریخستن سیاسی اسلامی ینکو براتیا مسلمانتی اخوانی مسلمین یعنی اوین کو هر زیده ناو خلقی دا ریخستن بون خودی او کن او مداخله پروسسی کرن و امبجن و پروتستویان خستن بن او کفا سباد ایران دا و چواب به ام براستی باش نزانن ام دیکارن پیشنیازان یا پروگنوزان امبجن تخمینان بهتر رئالیستر جبر روشلاتا کردستانی بکن جبر کو ام بهتر او که ناستکن دور یعنی هم امبجن سوسیولوژیا ریخستنبونی یا سیاست کرد همجی خلقی خواه باشتر زانن چه به چه هشمندیه به چه نیت پروتستو دیگه یعنی رابوی سربیا از او که من هنت من جارن دنجی اشترگوتیه یعنی درسین لسر جوات روشلات نزدیک دادم یعنی یک جوانجی دولت کمالگاه ایرانیه یا راستی بحث بایدن کر او هات بیرامن لکولینک هبو 2019 ده او کسی کو سیستم روجاوایی لیبرال دخوازن یا دخواز دکن حتی کوچبری با امریکا بکن او گنج و انسانانا لدما کو جالی روشاوا و یعنی جالی امریکا روجاوا و ناتو و تهدید کتل سر ایران او تورین خود گورین او وکا پرساخه او دکن کو وکا اویا نتو پروریه ولا پروریه دولت دن عسکری یعنی برنگ کدن نکارن تهدید ولاتی ما بکن او بکن توری خود گورینن او توری رفورم خازن 2009 ده ببی آوای هاته گوارتن 2019 ده دیسا ببی آوای هاته گوارتن یعنی دولت ایران مکانیزم که او دیگه استراتژیک بکارتینه کو پروبلم نتویه نه مثلا رژیم نه مثلا اوقایه آنها دیسا جی دسپیکه و راپرینی ده خاص کو اریشه ببسر پشمرگه مداخله مسئله ببه دا کو دنیای راجی ایرانیان را بده نشان کرن کو وایه او پارتین او آجان جاسوسین کرد اکو پیوندی وان گل روجاوا هيا او دخازن و پروبلما درکن او پروبلمی وان نه مسئله آزادیه نه مسئله جنه نه مسئله او که پروبلمی وان برجوندی دولت ایرانیه يعني اوائي خانته شبر جرا هم دبيجن يعني جبو امريكا ديمقراطي الرجلات النظيم نبرمي بد ولاتك رجيم قوي بامريكا وغريداي ببسيبيا وك السعوديه عربستان وك ولات اندل يعني بامريكا رابن بس جبو نمي بالسعوديه ديمقراطيه بينظر بگمان نه بلکه نه دموکراسی لی بگمان جبو امریکا جبو روجاوای پر گرینگ کو ایران چه هلوسته اگر ایران که کوش بن اتفاقیه روسیا و چین درکه و ببه بدن هر هندک نوترال یعنی هر هندک دوست
دستی روجاوی بیگمان اویا جبو ناتو جبو امریکا جی پر دستکفتیه که مزنه لی دورده problem evet ku Amerika gelo tişteki usa real dibine guartine ki usa real dibine yanına kaseko em dizanın yani o belgeya stratejik dokumenta stratejik ya politikaya derva ya Amerika'ya ya ve davi aktualize kirin duvarda problema roşlata navin ku İran tedeye de cibovan da asla çarem de gringe ya yekem roşlata dure yani mesela Çin'e pişre Rusya'ya pişre yekti Avrupa'ya Amerika problemi NATO problemi mazinli Avrupa'ya yani ne ikime pişre derece çarem de evkedaya levra politika Amerika eve kuller roşlata navin problemin roşlata navin jve xiraptır nebe yani re-eskalasyon çenebe. Kiku re-eskalasyonu çeke, kiku istikrar jve hali hazır xiraptır beke, Amerika lehember biya xaze ev beke. Anaha levra Biden pır fıkara jibo revşa protestoya. Raperine çiye, gotuna xılas bekim, izin bide. Raperine de yani ditırsın ku embecin liser raperini komkujiye ki yan evkeki çebibe begumane ku eku ve re-eskalasyonu ve xirabiye dike İran'a ve çağı NATO Amerika ve müdahale beke desteverdan İran'ı beke viyaji naxaze levrat xaze peşvaq evkavi bigire yani durda evkavi heye yani interesavi heye ku embejin raperin berdavan beke u le İranji بتوندي لهمبر اوكا نسكنه ايران حتى نهاب يا اودكه يعني اري كشتن مزننه كشتنين اوكنه لي كشتني وكا تركيا للزمان را بلاودكه نه وكا امبجن دربكي دا دخازه بچسر و امبجن بكومكوجيه كي بفتسينه باشه که یاشار براستی از جان روسا دفکرم پشتی شورش اسلامی یا سال 1770 ها بربه از تشتی که از دزانم تبلیغیا کو سری هلدانین گل ین ایران اویا هری مزنه کو وای پیجوچ نیزی دمه هداجو هگر کو بو یعنی اف سری هلدانن بجنیدی سرکفتی نبه جارک دن دکاره yani rejima İslam vere hejandın tevgerin usa devam bakın jbelat u iro parlamentoya İran'e bir yarın per sert kirtine vek bir yarın şer harbe kirtine lehember vana dikarın yani tundiye ki per mezin lehember van karbin o vakidin per kurtasiye eger dikarı bir beji vakti me jbo darke rekabeta nabera peja ki o komale o PKK İran'e piçek spekülasyon jihane yani dibêjin pejak naxwazin li hember İranê û mesela ji ala Kurdistanê dest pê kir tiştî wisa dest pê kirin piçek wana jî tu bêjî em dûra derbasî mijara xwe dikin. Belê te tiştekî baş ew kê kir yani ew mesele ewa du mehe یا راستی دیار کردن که اداره کردن کریزه داد و کریزه دا دستلات یک دنگ نینه یعنی امبرن پولیتیکای البته که وانی استراتژیه که وانی یکو لسربی لحب کردن تونه ام دزانن که رژیم اسلامی دا دو بش هنه یعنی بش رفورمیستان و بش کو تندربیه او دکن به گمان کو او نوان دا نقاش هیا حتی هنه کاد بیجن یعنی دناو اسکری دا یعنی پروبلم هیا یعنی کو ناخازن او بکن راپرین دوان دو مهادا سرکتیه yani divan du mehada li civaka komelgaha İran'ı da bi temamî pir tişt hate guhertin.
ایدی جن ایدی بلاچک کولان ایرانی دا دیگرن او دسایا و تکوشنی دایا و راپرینی دایا ایدی نکارن مداخله جنان به دوندی او بکن هر وقت آنها دردکوین دبیجن که ما هی قانون فرجه هما پاشک نکشاندیه یعنی بلا حساب خال گوروی بکن یعنی او بکن لی براسته او پروتستویان نورمن کو رژیم اسلامی دانیه و د فاکتو د جیانا سوسیال دا گوهران به اوایی او کرد اگر تون ترویجی آنها بچن سر و اوکی ام بجن براستی قطیامه که چه ببا او که چه ببا اویا دست بکریه نکارن پیشیاوی بگیرن چه قاس بزوری جی بچن سر از باورم دکارن او قاس خرابی و گل راپرین رادیکالتر بکن و مداخله تشویق مداخله اوروپا یا یکتی اوروپا یا نتوی بکن نتوی تشکیلات نتوی یکویی بکن ناتوی بکن آمریکایی بکن بگمان حسابی واتشتا دکن ایمن تشتکو آنها ده حاضر دادوی یعنی دوی او کار راپرینه ده اکو چه انجام سیاسی بده از ورد بینیم که ده حال حاضر آنها ده بگمانه که رژیم ایرانی بر به هنک رفورمه او بکه و حاول بده که او نتوه پرستن فارس اکو سیکولارن اکو آنها لهمبر رژیمه نه اوجی بچکو هرتن چه بونه بوان را اوجی مثلا شیعیتی دا هن غلطی شاشی کرنه دبیجن رفورم کرنه نو هذا حاول بده کل سربان دا نوان دا لهو کرنه که چه دا کو بوی آوایی مسئله بکه مسئله ایران او bölücüyen Kürt yani gama kubece ya bölücüyen Kürt yani separatistin Kürt evi ku cudahazin Kürt ve çağı tkare evka İran'ı kabul bike. Doğruda da persa peşa kuab ki persker komela Kürt tkare bejazan müjarek per derece rastı. Eri rastı per derece ya rastı em evkavan baş nizanin yani heza kijan evke kuderiye و گلک مبالغه هيا گلک مانیپولاسیون هنه سرناوی بان گوتناتی گوتن گلود خازن ایش رژیمی بگرن وظیفه وانه بکن هنه کادبین نارادیکاله اس انا هیوی دکم کو تشتی کو من جبو روجاوا دگو دسپیکی دا بری 10 ساله هیوی دکم کو گلی کرد لروشلات نوکا باکوره yani Kurdbuna wan evke wan netewe hişmendiye wani Kurdiyetiye orijinale sağlama u ev tiştin ku PKK de Bakur'da dike çi dixwaze dike kare bike hemin tişt nikare le evke le roşlat çeke le elbet dikare müdahale prosesan bike و خوازه فرض بکه او جی گردایی به او که ایران چه خاص به ری بدوی و دناو خلقی دا جی براستی چه خاص هزیوی هیا جبر کو تو زانی او انا شری لهمبر ایرانی دکرن 2009 دا لهو کرن و چک دانین و گوتن کو او کما او کو پولیتیکا ما او کو امه دیگل دستلاتی به هورا او بکن پکک جوان بیاد خواست و آنها ده انجام بیاد نو خلقی دا چه هزیوانه نه او هدیارنینه لی شکی گرین که نه تنجا آلی پجا آلی پارتی اندن داجی یعنی او توگر بری هر چی توگره کوملگه ها یا جیواکه ها سیویله و مروف نکاره بیجه که partiye ki yani rexisine ki hatta o navenda hevkariya partiyin Kürdistan'a roşlatçı yekser peşengi organizatörü ve raperliğinin. Eri olavan heye le ev ne peşengi ve raperliğinin. Başı ki yaşar med bernamin peşte pır bahsa bana bakın. Nahad roje ve de hafte ji kongre pedeke bu.
از نشاش بم partiya herî Emirdirêj anha di nav partiyên Kurdan de PDK Iraq e sala 46 avabiye. Kongre xwe çardemîn pêkanî li Duhokê bajarê Duhokê û dîsa serokê wî bû Mesûd Barzanî û her wiha Nêçîrvan Barzanî jî bû cîgirê serok. Pêşî ez dixwazim di Kongre helbet gelek mühim bû ji bela ku PDK tesîr li çar perçê Kurdistanê kiriye gelek partî di şopa wan de jî diçin û ji wan jî îlham girtine bi taybetî jî tevgera Mele Mustafa Barzanî û têkoşîna wî ji wan biye îlham. Loma jî ji her çar perçên Kurdistanê jî ev kongre dihat şopandin. Nêrînê te çi ne tu çi bêjî? Nêrîna serviya bêjim eger îzin bidî ew girêdayî bi mijara berê Rojhilat tiştekî bibêjim. Bi rastî tu zanî diasporayê gelek ewka mîtîngên piştgiriyê bi raperînê heye û gelek çalakiyekî mezin heye dîplomatîk heye. Em jî di vê hefteyê de siba dest pê dike paneleke nû yani konferansek bi çar panelan paneleke ya çalakvan û ew mafê mirov û em bêjin navçeyên agahdariye informasyonê dezgehên informasyonê siba rûniştina wan heye konferansê de panelek saet heft êvarê pişra roja pênçemê ya akademisyen û pisporên Kurd ya li Rojhilatê hene Kurd hene yani ez jî tê me wekê din heftaya bê em bêjin siyasetmedarên ew pirsa ku te pirs kir yani rola partiyan çawa ye em bêjin siyasetmedarên partiyên Rojhilat vê rûniştina wan heye di konferansê de hemû partî û pênçema bê jî yani ne anaha heftaya werê pirpirsiyarên û çalakvanên diasporayê ka asta piştgirî di çi ewkê de rewşê de ye di ser vîya vê paneleke ve yani bi çar panelan konferansekê têr û tijî nêzîkî 25 em bêjin însan ê pispor amade bin û ser mesele raperînê û Îran ber bi ku de diçe Rojhilat ber bi ku de diçe ser vîya wê bipeyvin vîya bila agahdariya baş em werin kongre PDK belê kongre PDK ya rastî min jî qasê ku medya Kurda yani min terkîb kir agahdariyekê min ji nav kongreyê têr û tijî zêde tune ye qasê ku dizanim bêtir kongreyekê ku ji çapêmeniyê re piçekî girtî bû herhal û zêde mêwan jî mêwanên ji derve jî zêde di vê kongreyê de me nedît em zanin ku KDP dema ku kongreyê xwe konferansê xwe dike gelek însanên ji derve hevalbendên xwe evkê xwe mêwan dikin di vê kongreyê de tişek bala min kişand ev ya piçek kêm bû lewra agahdariyên ku em dikarin ew bikin yani weka nirxandinek ew tişek ku di medyayê de bû min bala min çend tişta kişand ku rastî Partiya Demokratîk Kurdistan hem vek partî hem jî barzaniyan veka malbat ji 7 sale berdewam dikin em bêjin weka sosyolojik ji ewkekî tradisyonal ber bi demekê modern nû de ew dibin ew bêguman e ku çawa civak çawa însan kadroyên siyasî jî partî jî malbat jî di nav vê guherandina sosyolojik de ne yani normal ew vê prosesê de ne ev proses pir caran krîzên mezin bixwaretînin di van strukturan de
پر پارتی هنن پر رخصتن هنن پر دمو دزگاه هنن کو دوی گوهرتنا جو ترادیسیونال جیانا ترادیسیونال بر به مدرنیته دا دوی گوهرتنا رادیکال دا امبجن تک دچن بلاو دبن parça dibin nêrînên din cuda derdikevin ortayê ser esasa sosyal statü zümre sınıf û yan jî ideolojik nêrînên din براستی هبونا خو KDP به وی آوایی حیانها پاراستیه اویا دستکفته که جبو کردین کرده yani bu tamamı beter başul bu başul bu geçti jakin evya men tiştiku vaka ev hassasiyet men sosyolojik eko destani ev keke yani az dibim brasti hin problemin khoy naxoyi hebun green به شیوه که به کنگره چارەسەر کردن yani belki bu هنکان به صورتی که بینه که باشنایی کو امبجن یک مسعود بردوام دکه و سروکتی دکه و نچیروان آلیکاری سروکی یکمه مسرور کوروی آلیکاری سروکی دویمه او یا جبو پارتی که دموکرات جبو پارتی که جواتی که کو بر لیبرال دموکراسی دچه او دچه امبجن belki بینه که لهو نای لی بگمانه که من بحثا به گوهرتنا سوسیولوژیک کرد دوی گوهرتنه ده دوی جارنا چارەسەریین تامپونجی هبن yani eğer te birate demakutte net kurdi idare ev dikir de ev kavida malpari teçhid dikir buncu ke kemen jid burada hebu men her hafta dinvisan dur da 2005 da men nivisek nivisi ser kek Mesut ku hebuna Mesut Barzani bevi avayı ve karizmaya ki bevi avayı şanse ke jibo kurda anaha ku az rolas karizmaya zanım karizma zuguzu nav halqı da çenabın u nav her halqı da çenabın yani hin millet henin ku belki 5 salanda 7 salanda karizmaya ki lider ki peyda ne kirin yani karizma Kekşa 2015 bale denge ta prim de anlatayım 2005 da min peşniyarı ku min dabu ku kek Mesut bibe seroki heremi u ji seroktiya partiji ve ev bibe yani ji politikayı ji partiye devri berde bibe seroki ev ki ve çağı begumane ku gelek tabii ku gelek problemin navbera partiyan da evkan da bu begumane ku ve çağı karibu yani roleke zedetir bileyze jibo va prosesa guarteni da evkeda ana ha beje bu kurtasiye kert karbiçe yani ana ha biyamin hebuna bevi avayı diyare em gredayı bir sosyolojiya civaka ha dve em xadi tolerans bin le dve nave biyaji vere danin yani nave biyad nizamnamaya da bernamaya partiye da dve bedayin gelo liser esçe esası embejin Se Barzani lidertiya ve partiye dikin o mesela Britanya navi biya daniye gavaku embejin kraliyet evki kiriye Hind devletin Sued mesela navi biya daniye ev malbatin ku embejin diroki roleki van hebuna devleti da netewel da diroki roleki listiye ku da xaftina davi ya kek Mesut da Serbiya ev khadani graniya khadani Şeyh Abdülselam Barzani hatta naha tişten balkeş kot cumara balkeşe yani az balarım kekşa vakti meham amatje bu Ali Fikri Şık Cihatiye le stüdyo el bendimeye megavekden viji bugün ekran jibo skore az xwazim ama vek agahi
دوی کنگره ده مدالیا برزانی نمر هاتایین دان 76 کسان باورم دامزراندنا پارتی سالا 76 ساله هاتی دامزراندن به مناسبت تنی بالا میکشن نوان که ساند گش باورم کردن باشور بون وقت مگو یعنی توکوشینا ملا مصطفى برزانی جبو 4 پرچه هم بیا الهام و بیا ریبری 4 پرچه کردستانه نظام بلکی 4 پرچه کردستانه جهنک ناوه بونا و این رنگین و خوشتر ببونا نظام تو چود بیشی جبو بی يعني كيف او نقاشك براستين نقاشك قال لك مزنه يعني جبوتش كدب يعني جي باشور او كناكن جبو كردين باكور يا كردين روجافا كردين ايراني يعني مثلا انا بيجمتو بيجيتو همشريتيه بكي يعني نهاش شاكر ابز دمر يعني حياتها خدايا اوكاوان يعني خدمات شكريه واوكاوادا حتى بريندار ولا اوكي يعني بلكي بنات بشرس فكري بلكي بنات انا اندامي بارتيه يعني قال لك انسان وسهنا طبعا يعني جبو اوكا بارزاني نتني خلاطه بارزاني نتني اندامي بارتيا لايقن يعني اوين كسي كردين دنري لايقن جبو فيا لافيا نقاشك الدنا يعني نقاشك كتشما بوليتيكاين بارتيين باشور مجبورن كوخا بحدود باشور بسينور بكن او بوليتيكايكي يعني تراديشناله نورماله او دارنا وكا ابيا وكا مداخله كارين دولة جيران يعني كارين پرچين دن تي كاربي شروبكرن از باورم جبر وحساسياتان وسائل كرنا يا شرط مجاري مجدن هنا اللي انا كاف كدني على فكري شك بقرن اكراني از خوازم در حق ورده چن گوتنا بيجي عفرين ده برپرس انا كسي ابراهيم برو دبي امريكا جدر باسبونا هذا شيء يا ناب عفرين آگاه دار بو براستي از وقتا مدين وچخوان از شاشمام يعني نظام امريكا آليكاريا كيد که ایروجی به ریوبرن یپگیرا این ریوبریا خسر ایلام احمد را علی تبکانی تو کاربی چه و چواشی را بد کی از بیشتر جارنا سیاست مداری ماج بکو استراتژی و تاکتیک چکن جارنا تشنا او دکن جارنا تشنا بچک زیده دکن جبو کو او تهمت کل سر امریکا بکو امریکا براستی بلکه هلوست کی دونت تر رادیکال تر بگره یعنی اویا بلکه دخوازه کی وسا او دکه از باور نکم کو امریکا بلایکی سریخا او بکه وکشاندنا النصره بو عفرینه اویا ایش ترکیه بو ترکیه او که کر نبض یخلما دبن یعنی وکا او که گلو النصره کاره او تشتین کود در عفرین چاوکو ترکیه دابو پیشیا خواه پروژه قطعیا نامشه روش عفرین فلاکته تراجدیه که مزنه نتنی جبو کردا و جبو عفرین و جبو ترکیه جی نه روناکه نه اوکه او تشتین تو دابو پیشیا خواه کولونیزه بکه او بکه مدل که نو کولونیال وکه بیجی لور آوا بکه و ببه مدل جبو قاموشلو جبو دورین ده نظام چه بده نشان کرن که با تر چقاس باشن چقاس قنجن به چی آوایی او نمشیه و آنها جی مافیا چته رشوت کشتن تالان تجاوز به جی هری خرابه حساب بکه او قص خرابه کو ترکیه هیوی دکر کو امبجن قنبه وکا ایدلیب دا روش النصره ایدلیب اداره دکه ولی ایدلب باشتر اداره دکه یعنی دیار اوکاوی هیا گلون نابه کو النصره
وره وديجال وان رخصتنين كل ور دستي من دانن ديجال وان امبيجن موديلك اوابكن كو او موديل ديجال بهورا هو باش بإدلبي برب روجاواي او ببا باورم باورم رجب فرمان به پوتین راجی سربیا و اوکیکر لی پیرانمشیا بالعکس براواجی امریکا گوت نا از ناهلم النصرة لعفريني بمينة. جالك سباس ديكم علي فكري خيراتي. نعم خير دميت يكيم شايت باشي. سباس كيك علي خيراتي دمك درجة ما ابنك ربو ام برنامج ما نابرك يقالك درجة دابو. والله وين بحصا قالك تشتي خوش تكر كروت ما بري يعني سبور اما هنا برب بيغن لي سبور جي بكردي خوشه ما بيريا سبورك يا ما بيريا شيروين تجي كرنا لو ماجي جاركن ادفم تبخيراتي تزاني كيك ياشار هر چخ سياست او خوش خبر ده نابراوي سبور جي خوشه ها ما چاك شي تماشا دك جيكو علي فكري ليا اثر سبور نكارم كومنتاري بك على فكرنا بايا وكلايك وكجاهلك تكاربم سربس ببينا استغفر الله كيف يا شر والله يعني نيرينات شيوازات او شيوازات سوسيولوجيك وقدينه سياسته بهمان شيواز جالك بسكريكين سبورجي تشارستك يعني بفرده النوا سبوري وسياسته وسوسيولوجيه ده تجداتي نينه يعني بلاكو عملي انسان دورد عقلي انسان هي دفتين انسان هنا او انسان چاندكتين لما يعني اما بيجن همان تشتر دفردكو مرو خدي شيوازه كي به مرو كارا بري خو بده نواوان مجارا و ام بيجن اصلي و ارشتيا كارش روبك بنرخينش من مرا من او جارا که جارا دو جارا کیک مهتی گو کاو اینواره که به پروگرام مدا توجی او بکه یا میگو از چه پیوم لی تشتکات بیرامن گو مروفت کاره مثلا نوبرا نتوه و تیم فوتبول کیده تیم ده analojiyek çeke gelo ka çıkas sosyoloji wan dişibin hev divê bişibin hev yan neşibin hev yani biyamın tiştekî balkêş vê derkeve lê rojekê em ê belkî ya bikin. Van roja yaşar. Kupa Cihanê jî dest pê dike şahiya futbolê dest pê dike wê mehkî dîsa em ê li malê xwe li futbolê temaşe bikin. كيك علي فكري شب ام المبيريا شوراوي تكربون تشد بيجي امام داس بيبكن يعني لبام الشروفه او تشتكو ايكو شروفتك باسا خدك يعني بفينيفي شروفه ايفي اناليز تشتكي دنيا جبو اناليزي راستيجي زانين يعني او بيزانين نابه ايج آلي سياسته و ويغا يعني تشتغل مدتني امن لوماكو ازنا خازن در حق السياسه ده باخر برادر وچ ام داس بيبكن كيك ياشار تجي بمره بحياه داويه برنامج از بچك علي فكري ببينم از دركه لا طب مره بتجي بمره تشنابه ام داس بيبكن وچ كيك علي كلام اره وقتك علي فكري ما هرقاف تقول تيمانة تبي دال كرت اما هرقاف بدال كرت دست بيت كرت في جاري دي سامي بدال كرت دست بيت كن لمخابن دال كرت ايصال خيالي ما قشا شكاز و
مخابن پشتی سالێکی ji Lîga Superetan ket Lîga Etan dîsan. Krîzek mezin de bû bi rastî. Pere tune bûn, lîstikvan nedilîstin, rêveberî li hev nedikirin. Ez zanim li cem te jî belkî na hinek agahî hene. Lê mixabin Dalkurt ket Lîga yekem jê dibêjin Etan, ji Superetanê ket wir. Divê naberê de kongre xwe avarte çêkirin. Hîn jî pirsgirêk dewam dikin. Yek serok hat hilbijartin. Îro do û pêr bû daxuyanî da got ez dev jê berdidim. Min jî hîn baş rastî fehm nekir. Ka tu bêje tu çi zanî te bi kê dî te bi kê peyvî tu çi zanî? Yani وقت تثبيت تيم نكت ريفبريكت و كريزا دالكرت نه كريزا كابوري بو نه كريزا سبورتيف بو يعني نه كريزا كهندري ليستيكي بو نا استريحة يا بني إيسا اما ازبيجم جدا حزار وحجده وفرده دي دالكرته كريزكه ريفبريه هي çareser nekirin bu çareser nekirinci encam ev bu udve ku Dalkurt dvirde xwe nikaş bike jivir encama derxel. Yani kutel listike bineri, peşbazı xwe bineri, nizamçı xwe bineri, tiştekî jivir dernaxî jimere perspektîfeke nû ya rêveberiye, felsefeyeke nû ya rêveberiye bi rastî elzeme û weke tespîteke dinê rêveberiya Dalkurt di mejiyê rojavayî ye lê Dalkurt tîmeke rojava ye. Yani tu nikarî bi mejiyê rojhilatî çandek û saziyeke rojavayî bimeşînî. Divê divir de jî Dalkurt xwe zelal bike. Dalkurt nebe pere bû. Lê şiklê ku xerçkirina wê xezînê weke kurnaziyên dibe şarkî yani dûr de gelek dek û dolap çêbûn ku hewqa dek û dolaba çêkî tu nikarî xwe di Lîga Swêdê de di asta Super Etan de xwe biparêzî û bimînî. Loma demildest Dalkurt ket gelek hesabê vê bidin. Alîgirê endamê Dalkurt beriya ku rêveberiyekê hilbijêrin jî divê pêşî ev hesab were vekirin bela ku ev hesab weke kumgo ji 2018 vir de didome. Ku serî vê nêgirtin yani zoleke dinê dîsa heman wê rewş, heman konjektûr, heman mijar û heman piskirêk, arişte wê li holê bin. Loma nabe. Yani em gava li Dalkurt nerin 2004 hatiye avakirin. Haya 2018 jî meciyek heye. Evet. Şêwazek heye, perspektîfek heye. û ew heya wir hat. Yani hatta bu vê derkete Allsvenskan. Yani tecrübeya haya wê rojî, imkanı haya wê rojî dest nedida ku li Allsvenskanê bisekine. Rêveberiya wê demê jî ew jî ne amade bû bi her hawl ku xwe li Allsvenskanê bi cî bike. Loma di helman salê de weke asansor berket û daket. Berket û daket. Evet. Yani ne hewce ku em tiştekî dinê Rastî pirsgirêk pirin keke Elî yek jê jî herî pir meriv rexne bike bi rastî Kurt xwedî lê derneketin.
yani demaçên wan de carna me 5 kes nedî bi ser de jî behsa 100,000 Kurd tê kirin ku li Swêden e. Hela li bajarê Uppsala'yê dora 20,000 nabere 25,000 Kurd dibêjin hene. Ew jî pirsgirêkek mezin bû ku alîgirtin bûn. Eger tişkî din ji bo dal Kurdê tu bêjî tune be em derbasî Kurdistanê dibin Kek Elî. Bi rastî li Kurdistanê di Lîga duyem a spî de tîmên Kurda serkeftî ne. Hela Amedspor û bi pêra jî Şanlıurfa Spor, Riha Spor. Zû de meyeknekirî nizam tu heva bi giştî behs bikî îsal ew jî heye. Bajarê te Batman Petrol jî hebû destpêkê de pir xweş çûn. Maça serevdû xezerşkirin piştre navbirdan do dîsa xezerşkirin. Niha Şanlıurfa lîder e Amedspor li saha xwe mixabin 0-0 val hember Ankara Spor. û Batman jî di rêza 11 de ye. Rêza yekê û dudiya di navbera du bajarên Kurda de ye. Hinek behsa tîmên Kurda yên Kurdistanê bikî. Kekem beriya ku ez bahsa tîmê Kurdistanê bikim et dixwazim derheqê dal Kurdê tiştekî tune bêjim. Baş e. Îro Birêz Remezan Qizil mêvanên bû wekek hûn dizan ew jî Serokê berê Amedê ye hate bismin qederê di 3 saata em bi hev re axivîn em bi hev re şêwirîn yani tiştek ku ji min re gotin ez nakevin nav hûrguliyê wan lê ew qenaetê min ê ku di derheqê dal Kurd te hê xurttir kirin hê bihêztir kirin yani yek divê ku dal Kurd şiklê rêveberiya xwe biguherîne du divê ku sazî reforme bibe sisê hêdî tu were faaliyeta sportîf yani ev her du xalê pêşî sereke ku zelal nebin dal Kurd di ciyekî ku bikêrî xwe were bi cî nabe derheqê dal Kurd ez vana dibêjim yani tişkî di cihê lêzer dikin divê Kurd jî xwedî derin her maça û heta gotin li ortê belav dibin ku yani dikare tekeve destê PKK jî wexta bikeve destpê PKK wê bibe siyasî siyasetê tekeve heta hin kesên ku hatine di vir de cî girtine têkiliyên wan bi PKK re hene nizam spekülasyonên êdî çi ne tiştê war jî tên gotin Kek Elî li Swêd. Baş e li Kurdistanê yani divir de dixwazim di sê gotina bêjim yani ji xwe futbol ji bo alîgira ye ku alîgir tune bin ev lîstik bêmane ye yani lê di van şertê awarte de dal Kurd xwe vejand dal Kurd xwe gihande van tişta yani dîsa bê alîgir bê Kurd yani siyaset dal Kurd bi xwe siyaset e yani tu nikarî em bêjin wiha siyasetê û dal Kurd ji hev safî bikî zelal bikî yani tiştekî wiha tune kes nikare wan ji hev veqetîne ji hev cuda bike ev tiştekî heyalî ye yani tumu dayim erê şixwe dal Kurd digotin em lobîstên Kurdistanê ne tedî Birêz Remezan Qizil digo em lobîstên Kurdistanê neyê herî mezin bi rastî jî yani her nebêje jî wiha ye kekem wiha nebêje wiha ye yani kî kare têkiliya edebiyatê û siyasetê qut bike kî kare têkiliya muzîkê û siyasetê qut bike yani ji xwe ev hev re ne nava hev de ne lê yani ku ji bo hev nebin alav mesele ev e yani talûket wirde ye ku ji bo hev bibine alav ahinga dibine tiştekî tune hinga meriv navekî lê dike baş Kek Elî tu li Diyarbekirî li Bismilî tu çî maça jî belkî li wan deran Batmanê bi taybetî ez dibînim hinek behs bike la çawa ye em ê çawa me di rojên pêş de pir behsa tîma bikin yani rewşa Amedspor îsal rewşeke yani beriya vega min ew rewş nedî vega la Kurdistanê hemû kes her kes Amedsporî ye yani ê Batmanê jî ê Rihayê jî ê Mêrdînê jî ê Wanê jî ez bim yani ez şirove dikim ne bi zanînekê
dağıtın. İşte ez dibinin ev bertek dayına Kürdaye. Yani Ali siyasete de netfaka millet ve netfaka cumhur bi Kürdara tev negirtin dinava veneyeki de röye nişan nedan. U yad duaji Xwedê negirevê Partiya Kurda ya ku ser navê Kurda jî siyaset ke wî jî tiştek nekir û bi ser vê de jî rabû çawuşekî em bêjin li Afyonê yani leşkerekî Türk Xwedê negirevê daxwaz lîstik yani varan. wan Pezne wan da û got hûn karin 5-0 wan têk bibin û nizam çipkin yani wiha enerjiyek û bayek di nava Kurda de çêbû û ev bahos tîmê ji daye ber xwe û wê dah dide. Yani ne ku bi rastî lêstikeke Amedspor Honandê heye ku li hamberî pêşpazê xwe kare wan tim û dayî têk bibe. Ne akaba ku ez lîstika wan dinirxînim tiştekî û hatine ye. Lê di stadyumê de ez bi xwe dibînim. Yani ciyek mervlê rûnetine û kes rûnane û herkes ha-ho. Yani bi dara zorê tan didine Amedsporê û Amedspor jî wa diherike eniza bê heyake kur here. Lê ev tiştekî yani acêb ha. Ev bayekî neteviye, bayekî ku erê emin ha. Emin verin. Ev e. Ya Amedspor Maça me analiz nekin îro biram bînin heftiya pêşiya me Şanlıurfa Spor reha lîder e bi çi kirê dî çend salên dawî vê serkeftinê bi dest nedixist yani çi guhertin tê çêbû ku war hat bu rêza yekem. Evega ew ba çêbû par di playoffê de li Amedê Amedspor yani qedirê 300 kes hatine bahev. Wê çi bikim devlet jî ew nake destewî vala namîne wero jê me serokê Amedsporê ze axivîm bahsa rehayê kir ku piştî maça Urfa Sporê li oda ku ciyê xwe lê dikin dibe soyunma odası walî jî şaredar jî û emniyet amirî jî û giş jî bi hev re çûne futbolîsta tebrik kirine. Ev çi ye? Ev devlet li piştawan e. Lê tiştekî din ez ê bêjim bi rastî jî tîmeke xweşî ava kirine. Yani lêstika Rehayê ji lêstika Amedê hêp hêstir e. û kufşek û hêza devletê jî bi piştawan e. Ya Batmanê tevlî heve bela ku rêveberiya wan tevlî hevin. Devlet hewqas alîkarî nake. Waliyên nû mesela par bi alîkariya waliyê kevin petrol bu şampiyon û derket asta diduwa lê îsal waliyê nû hewqas wan naparêze û ev jî li gorî derfetê xwe tişta dikin û wiha grafîka wan carna baş carna ne baş wiha bi ser hev ve gundor digindirin yani. Evet. Yani merveje ku ji bilî Amedsporê di tîmên din de destê devletê jî heye yani war dikin. Baş et demek çû maça Amedspor ya tîma jinan hinek behsa wî bike li Diyarbekir li wan dera jin futbolê wan dibînin ê Afrikî jî di nav wan de hene. Jinên Kurd yên Diyarbekir wan dera çawa futbolê dirîzin? Yani beriya futbolê keke Yaşar ji min çêtir wê binirxîne li Amedê tîmeke jina di nava vê çandê de bi rastî xwedî alîgirên wan jî hene û dilîzin û di erê
forma wan yani dibeçi asta wan amatoriye le ev amatori ya Türkiye ya bilinde lo majer ve Süper Lig. Yani Ahmetspor ve Galatasaray, Ahmetspor, Beşiktaş ve Fenerbahçe eşin daman astedene. Daman aslında daman grubu deneci. Daman grubu deneci u aligren tima jina ya Ahmetspor'u jiyavan pırtıre. Den temaşetkin yani ez şum temaşetkin cik ve zırrunem ne mabu. Evet. Le mıkahbin leistik yani ne vekeye Avrupa'ya ne vekeye Rojava'ya leistik taklideke Brasil Rojava pırtı haskirin tim futbola jinan stat yani stadyum vek emera tjed o televizyona da jî gelek kes temaşa dikin divan salên dawî de pir hatiye hezkirin û qasî futbola mêra ji jina jî tê hezkirin yani. Yani timeke çölemergeci ya ha. Evji hemen astede. Yani ji guherninin sosyolojik ev dibe çi yani numuneyen gelek bakişin civak guhre civak jbili siyasete jişvara henek alava çetke mgo yani mesela Ahmetspor'da ere siyaset xıttimi li emne xıttimin Ahmetspor vahe herkes düşe maçı ve her şey kodu beje. Evet. Disa je tekliya devleti tekliya jiyane xwanaqatine madem ki siyaset bikirnaye الجورا دليوي تفناغرة أو شخورة تشتكي دنيا درتها ودي صار بيه أزل فرم أز خديه فيما. Evet. Birastî wek min got futbol bi Kurdî xweş e û meriv pir hez dike li serê bipeyve. Îro wek me got em ê pirtir xêrhatina jinû de ekranên çarpel medyayê em ê bi te re bipeyvin û hinek behsa rewşên dawî bikin. Berîkî yani ez hinek nêrînên kek yaşar jî bigirim. Ez pir merak dikim تزارم حيراني جوارديولاي اوكي مجارك ام بيوي بوجي هالاند قالوا لكو باشوي بلايزا ويدمي ريال مدريد يوفنتوس بورتو خصني بكرن مو چاغي گوتو کو يعني هالاند كارت ليغا بريمير ده باشتر به يرو لجم جوارديولايا و herkes بعصاوي تكن کا وقت حیران گواردیولا اور هالاند تو چا دنرخیلی ویجی هم اجبار بیجا جبلاک وان گوتنه تی شیرین خوش ما اكت که yani در حق گواردیولا ده. Yani براستی جی هالاند جبلی مانشستر سیتی یا جبلی راهینر پپ گواردیولا بچونا درک edine ve havkas ne serkefti buna. Kesi ku futbolu jnû ve dvejine akıl dixenava belli isti ki ye serekel hemû dünyayê Guardiola he. û gavaşka em bahsa wê futbolê dikin em min karin ji rove bikin. Ne weke ya Kurda ya Tirkiye. Di wir de em dizanin ku herem heye. Firaya heremê çi ye? Em di wir de wext heye. Di wir de em bêjin karî pênca biguherînê 11 insan hene. Yani herem yani ci وقت و insan gavato ha le futbol neri edivek u listike ketebe listike peşpaz eteceğe top yaptare ya bu peşpaz etere bu top peşpaz ve te çava jebistini bu top tarabe te çava ne di peşpaz ko eriş biki gava peşpaz hepsette dahatın tel kur peşavi bigri bu çeşitli Ad verde akıl heye, strateji heye, taktik heye, şekli organizasyon hele. Hanga andi be araya brasti ev listike u em dahili akıl u hünerene. Eşkol listik ve ke markirna akıl u hünereye. Libame ne akıl heye ne hüner heye. Loma tişteki kaotik derti hole.
لو ما طعمنا ليه ادبي يعني نغمه واروجا قد نغمه واروجا بلاكو براستيجي الكردستاني فوتبول خاصن كردوله يعني وكا نشاندانك كرديه Evet. يا دوجي دي ستاديوما آمده ده بكردي تستران ندهارنا قوتن ويقا أبارلو وتكين حياة داوي كردي دي قوتن يعني كوفشن كيفهم يعني Evet. Kek Yaşar. Lisarvan Gottin Ali Fikri Işık. يعني لسر قوتن علي فكر الشك قوتن نابه بشكل متى دما براسك دما علي فكري دبيبه بر اوكي يعني كرياتيف فكر دي انسان سري انسانا بر جالكتش هاتن من نوت جالك نوتا قرتن براسك رينجن لدما وخبر دا بروجي من ديت يكي فوتبوليستك او دكا تشد بجن دابيا ادي نانا دابيا ادي فوتبوليستني افدكا جوبيلا من ديت ديجري بالا من كشات من جابدكي ديجري Ne Barcelona Pique? من ديت بيكي بيكي ديجري ديكو جيانا منه برشلونة يعني هر تشتي منه از اوم يعني Maça xoy David ona per listen. گو روزا کو از چبوما کاری که من چویه از کرم اندام اوکی بارسلونا و آتیه وکا دیاریا خلاتا روز بونامن و اندامتیه اوکا اندامتیه دایر من و از دسایا بیادا بوما فوتبولیس و دسایا بیادا اوکا تشتیکو بحث کر یعنی ام لسر بشك سر نتواد بيفن هاني توريك وتشتانا ليش بو خلقي نورمال براتيكا قلب او كي نتوابوني خلق تشتكي وصا كو خلق حمود تو بيرانن او جارنا بارتيكا او جارنا جبهكا جارنا كلبكا جارنا باجاركا جارنا تشكي دنا نها براستي تشتي بربالكشكو كي علي فكري كريزا كو دي سياسة مدى هي ياكو خلق محيانا هذا بارتيه كده وكان نتوابونا خوا ديت بالشواكي بأقلك براتيكي ممكنة alternativa في فوتبول با ممكنة دياربكر با لي طبعا دبي امجبير لكن كو تركيا نا اسبانيا يعني فرقك هي كاتالونيا جينا كردستان يعني بشكل فرق هي برشلونة جينا دياربكر تبي كو دياربكر ده هشمنديا كردياتي دا خبون دا خو او كده ج برشلونة بو كاتالونيا كيمترنينا ل او تشه يعني دما كو امبجن دياربكر سبور امت سبور داس ببا او كينا تبي تشواكو انا بروسيسك بصدها مثلا او تورا باتمان سبور قاوكو آمد شو الساعة وانا اللي يستوى كيكرن يعني بشكري أنا ها يعني أمتكارن بيجن آمد سبور تيمكي كردستانا باكورة يعني وصا أفدكن هركس في أفدكن دما كو ببا إيدي تيمكي وكا برشلونة وابكي بگومان دستوردان دولت جی و سرویا دا و پر او با یعنی او بخازن و او کی کنترل بکن کو نبا او کا هشمندیا کردی را و نتویرا لتوی بیا کو دوی ریدا جرباندنه که چه ببا و کرد بچک بالی خواجی او کی خواجی مراقی خواجی او کی خواجی بدن سر سپوری و اوکی اوقاس دونت بلکه سیاست داجی اوقات دونت دوش او رادیکال فوندامنتال نبن جبون توا اوابونه گلک علاو هنه تیم فوتبال جی کارن ببن علاوین نتوا اوابونه بس يعني دفك بن تشتكي وكا تثبيت
هێزên Kurd tundewer di sala 1984 de siyaseta Kurdî domîne kirin. Îro ew dişkê ji xwe ev encamê wê ne. Êdî konjektûr diguhere, di siyaseta Kurdî de diguhere. Bela ev guhertine ev tişt olan didin, ev tişt dertêne holê. Yani êdî ji bo siyasetê jî tiştê din divê, xelk jî divê û siyaseta û heye jî ji xwe pêdiviyên vî xelkî pêk nayînin loma rasta rast ne bi siyasetê de be jî bi hinek alavê dinê giraniya xwe xelk dixe holê. Loma ev dergî ji bo min gelek girîn de. Elbet yani vêga devleta Tirk dibe min piskirêka Kurd çareser kiriye. û ji alî leşkerî ve jî têkbûyîneke mezin nîşanî Kurda daye. Yani wê fersendê bidin ku di alî sportîv te ti kêfa xwe bikî. Na. Yani Ahmet Spor bibe serkêş jî, bibe lîder jî wê bi hemû saziyê xwe devlet pêşa wê bigire. Bi federasyonê, bi Merkez Hakem Komitesî, bi gözlemciya heya vêga jî ji xwe qedexekirina alîgira heye. Li çava dikin xwedê negiravê evlekariya bajêr destûr nade. Yani ev devlet divir de xwe înkar dike. Yani çawa be yani devletek be ji bo maçekê wê 30,000 kes bicivin ev devlet evlekariya wan 30,000 çawa garantî nake. Ez nikarim. Bara nikare belekare lê naxwaze. Naxwaze tim û dayîm tîm û alîgirê wê bi hev re bimeşin. Wê enerjiyê bilind bikin û rûgeş bikin, coş û quruşeke mezin bidin gelê Kurd û Kurdistanê. Ev astengin elbette. û rastî jî Ahmet Spor ne Barcelona'ya û Ahmet ne Katalonya'ya ji her havî ji hev gelek cuda ne. Lê çi ye bertek nîşan dide êdî. Yani tenê ne siyaset alavên dijî siyasetê jî bertek nîşan didin divê ku siyasetmedar ji xwe vê bibînin. Şu ez vêga fêm nakim ew kesê ku dibe ez siyasetvanim û ez futbolê hes nakim. Ya pajda roja careke maç heye 30,000 insan civin siyaset ne temase? Ne imkanê temasê ye? Mîtînga ji bo çi dikî? Konferansa ji bo çi dikî? Hewqa pere heqir ji dikî nizam çi dikî? Em bêjin qederi 100 kes, 200 kes ya ji mîtînga de 10,000, 3,000 insana tînî ba hev. Ji xwe vê insan hazirin? Na. Na bela ku me jî wiha naxebite. Axaftina elê fikrî pir girîng e. Ez dibêjim dîskursa futbolê ya Kurdayetî înşa dike elê fikrî û tiştekî girîng ew e ku ne tenê bi kelecana kurdeweriyê huner jî ji wan futbolê dixwaze. Yani nabe em bêjin eman Kurdno piştgiriya Dal Kurdê bigirin, piştgiriya Ahmet Sporê bigirin, ewa Kurdaye, ewa Ewkeye handanê bidin, kelecanê çêkin ewkekî divê futbol jî tîm jî bi kalite futbolê nîşan bide divê ewkeda ew nêrînên kek elî fikrî pir girîng e. Yani divê pîvanek hebe. Yani huner û ew kelecana kurdeyetî û ku piştgiriyê wê bide. Ew ê bibe handan lê dawiya dawî de divê futbolîst bileyzin. Bileyzin. Dema ku wê bibe ewkekî girîng bêguman e siyaset ve destêwerdanê wê bike. Ev tiştekî ku kek Mehdî behs kir ji bo Dal Kurdê eger tiştekî wisa hebe riskekî mezin e ji bo hebûna Dal Kurdê. Yani eger hûn dibînin aniha ji xwe destpêka mijarê me ew bû yani çawa em bêjin kî destê xwe dide wî yan jî xwe nêzîkî bi wan re ev dibe ew tiş devqa digire û têk diçe. Yani tiştekî resen, tiştekî baş, tiştekî qenç dûr de namîne yani ser navê Kurdan.
ve sıva ve futbola da jî misafir ve ew kadar jî misafir divê pîvanek şikiriyê hebe û ew kiriye. Kek Yaşar Abduselamoğlu gelek spas Ali Fikri Şef Kupa Cihanê dest pê dike îro tenê sohbet bû ji bo ser sporê em ê hîn analîzên tên war xweş bibîsin û bi taybetî jî li ser Kupa Cihanê ku dest pê dike di rojên pêş de em ê her sê pir caran bi hevdora bin li vir her hefte û gotinên wê Bu min gelek xweş bûm ez gelek kêpê ew girtim gerek de vur bit wê her hefte mere be rojek û karî hebe em ê ew bikin em ê îdare bikin lê wê me tenê nehêle yanî wê her tim şîrovên xwe bi me re par veke bi temaşevanan re par veke. Hikmetî tu zanî min ji ser gotiye tu îşê xwe cidî dikî, haziriya xwe baş dikî, te berê tip dixwand bi te re ew nebû, piştre bû teknîkê ew kê, aniha ji teknîk ew kê ketî moderatöriyê te divir de ez Jiyana Kurdak dijwar e wek ez dibêjim tu li vir ew kê xwe peyda kir yani ew tam li gor ew kê te ye baş dikî bi rastî ez te ew kê te teqîb dikim merex dikî tiştan bi ne ew ke te zanî ême ew nifşê salên hefteyî em kadroyên îdeolojîkîn em her tiştê dizanin yani em nehewce em pirsa bipirsin nehewce em li benda bersiva bin em her tiştê dizanin zanî ji me moderatör dernakeve yani ji vê ew kê de divê mirovê moderatör bi rastî merex bike û li benda bersivê be bersivê diyaloga akademîk aynen diyalog hebe ew tiş heye bate heye û bîdar vê çaktir bibe ez zevkê digirim yani ji ew qave diyalog Alî gotine te dawî Malê avaz gelek şanazim û birakekê Yaşar dejme bernede yani futbol sosyoloji girêdayê li hevin yani futbol bê sosyoloji nabe xwedî sosyolojiyekê ye hevre bin em ê hê bêtir xweştir guru geş bikin. Baş gelek spas. Ez jî gelek spas dikim gelek temaşevanan re jî spas dikim gelek Baş temaşevanê nêja roja pêşemê panorama çarpelê bi hevkarek me wê dewam bike heya hefteyek din bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş. Êvar baş.